Piştî hilweşîna Esed, zêdeyî milyonek koçberên navxwe yên Sûriyê vegeriyane navçeyên xwe. Bajarokê Hiwaşayê ye li parêzgeha Humusê li bakurê rojavayê Sûriyê. Li gel wêranî û nebûna xizmetguzariyê li navçeyê, lê dîsan jî xelkê wê dixwazin vegerin malên xwe û di nav malên xwe yên wêranbûyî de çadiran vedidin. Li vê derê hest bi dilxweşiyê dikim. Her wiha di nav vê kavilbûnê de jî jiyana li vir baştir e ji wê ya ku di nav kampan de bijîm. Vegeriyam, ji ber ji gundê xwe hez dikim. Hatiye rizgarkirin, çima venegerim? Lewra vegeriyam û min çadir veda. Ya girîng ew e vegeriyam. Xwedê rê da şoreşa mezin çêbibe û em jî piştî rizgarkirinê vegeriyan. Piştî rûxîna rejîma Esed û hatina ser desthilatê ya hikûmeta nû li Şamê, pêla bicîhiştina kampan û vegera koçberên navxwe yên Sûriyeyê bo navçeyên wan dest pê kiriye. Piştî heştê Kanûnê ku hevdem e li gel nemana desthilata Esed, zêdeyê milyonek û 800,000 koçber û penaberên Sûriyeyê li navxwe û derveyî Sûriyeyê vegeriyana navçeyên xwe. Di nav vê hejmarê de herî kêm milyonek koçberên navxwe yên Sûriyeyê vegeriyane ser mal û milkên xwe. Piraniya xelkê naxwazin di kampan de bimînin, dixwazin vegerin gundên xwe. Lê sedema ku venagerin ew e ku kêmtirîn pêwîstî û xizmetguzariyên destpêkê li wan nînin, weke jêrxan, eleketrîk, kanalîzasyon, av û nan. Pêdiviyên herî sereke yên jiyanê li gund û gundikan nînin. Neteweyên Yekbûyî amaje bi wê yekê dide ku li gel berdewamiya pêla bicîhiştina kampan, lê hê jî zêdeyê 6 milyon koçberên navxwe li wî welatî mane ku ji sedî notê niştecihên wê di bin xeta hejariyê de ne.